دلیل دیلانار هنرمندکی yani kadri boy mezede mecigom iptalene elim varın. Delil dilanlar denge ki zaf kurtu. Memleketi meji tamam dünya jinave Xudaya. Em proje hastkin. ترى تبجي حشتك بس خيرات وسرچاباره هدلي. سترانا دليل يا هري خوش وازجي عستكم از ولاتم از بودنگي وياتم شوال قدرتكم قدرواني يمس. genç henin, ciwan henin, xort henin û hem jî kesê ku qet û bawer nakî bi temen henin. Ji bo wê jî ava jî ez bawer me wana yani ez wê biryarê didim ew ji ber muzîka resenî ya Kurdî tê. We jî dît gelek gelek xweş e. Bo wî jî ez spasiya gelê me Batmanê dikim. gelek cihan kes hatine psa xuyat ke ku ala qadariye kapır delal heye ji delîl ra dengê wî gelek xweş tê ya be hêvît kim ev civînên ana zêde bibin yani nava me. Mamoste Delil Dilanar yek şu an hunermend me ku ew jî bi 10 salan li Avrupayê û li gelek deverên cûr be cûr jiyan kir û nikar bû batana welatê xwe em dixwazin mamosteyên wek wî ku niha li Avrupayê ew jî jiyan dikin em dixwazin ku ew jî vegerin welatê xwe û ev hunera xwe li welatê xwe bidomînin û ji ciwanan re jî rê vekin em jî rêya wan bişopînin. Delil Dilanar ji bo dengbêjiyê gerek giring e ji ber wî em hatin îşev birayê xwe em giştin hev me gudayî kir zav xweş bû me dixwaz hunermendê me ku li Avrupa sürgûnê de ne nikarin werin welat îşev ew jî li virbûna rojekî wisa em dixwazin wan jî bibînin îşev demeka nêze em ê wan jî bibînin. Bawerim wê aşitî ki di nava gelê me da çê bibe ew ozanê me ku li dervayê welatin diaspora gelê me ku li diaspora ne ez bawerim wê tevî werin welatê xwe ev welatê şîrîn em bernadin ev welatê me ye.